ev der rojhilatê Çemê Firatê ye dawîtirîn deverên Daişê gonha ketiye armanca operasyona tunekirina terorê de. Hesedê bi alîkariya koalisyona navneteweyî pêş ve diçe û Daişê li rojhilatê Firatê tune dike. Ev der jî bajarokê Hecîn e. Gorser derêjahiya sê mehan piştî şereke pirgiran. Hêzên Sûriyaya Demokratîk Hesede ev der rizgar kir. Hewledanên Daişê yên bêsînor jî hebûn got li ber xwe bide bi çandina mayînan û tirimpêlên mayînkirî û xwekujeran. Lê derbeyê balafiran û îsrara şervanên Hesedê Hecîn piştî sê mehan hat rizgarkirin. Li vê derê terorîstên Daişê yên herî metirsiyane hatin kuştin yan jî dîl hatine girtin. Piştî sê meha ji şerekî pir giran Hêzên Sûriyaya Demokratîk vê derê bajarokê Hecîn rizgar kiriye. Ev der girîngtirîn dawîtirîn deverên Daişê destê Daişê de mabûn niha hatiye rizgarkirin êdî li aliyê Şe'fa û Sûsa hîn li wê derê şer berdewam dike. Piştî rizgarkirina Hecîn şervanên Hesetê pêş veçûn û bajarokê Sûsa ket armanca operasyona tunekirina terorê de. û tenê di navbera şervanên Hêzên Sûriyaya Demokratîk Hesede û sînorê Iraqê de 12 kîlometr mane. Li vê cebheyê got şervanên YPG û YPJ şerekî pir giran bi Daişê re dikin. Ciyager fermandarekî meydanî YPG'ye dibêje got wê Daişê li rojhilatê Çemê Firatê tune bibe lê şer pir giran e û pêşveçûnê şervanan ji ber mayîn û sivîlan dereng pêş dikeve. Ana şervanên Qesede hêdê dî li ber Sûsê dimeşin. İhtimalek mezin îro evê derbazê Sûsê bibin. Takriben 12 kilometre êku destê Daîş de mayî coğrafiyekî 12 kilometre mayî. Piranî mayînin pir zêde çete li ber me dernakevin vekî berê. Yani ama her cî mayîn kirinin, tünel henin. Car caran ji tüneldan derdikevin eriş dikin. Yani bir şekli ana berdewam dikin. Li cebheya Sûsê tevgera hêzên taybetî yên YPG û hêzên komandosiyên Amerîkî çalak e û derbeyên giran li Daişê didin. Şervanên Hesedê xalên Daişê destnîşan dikin û balafirên koalisyona navneteweyî derbeyan li Daişê didin. Li Sûsê şervanên Hesedê û balafirên koalisyona navneteweyî û komandosa Amerîkî bi roj bi çekên giran derbeyan li Daişê didin û şervanên Hesedê bi şev pêş ve diçin. Daişê bi armanca astenkirina pêşveçûna şervanên Hesedê sivîlan weke mertalên zindî bikartîne. Rojane bi sedan sivîl ji destê Daişê têne rizgarkirin. Hêzên Sûriyaya Demokratîk niha ev rojavayê Sûsê ye şervanên Hesedê derbasî destpêka bajarê Sûsê bûne. Niha di milê dema got bi roj be ew qas tevgera terorîstên Daişê dernakeve pêş ji ber got ji ber balafirên keşfê bêtir şer piştî got ro diçe ava bi şev şer û pevçûnên pir giran derdikevin li gorî got tê dîtin piştî Hecîn hatî şkinandin niha deverê wanî herî dawî gimane Sûsayê û baxoza Jorîn û Ajerîn e. Zana Umer dengê Amerîka bajarokê Sûsa.